Dem baş temaşevanê me ezîz û qedir bilind. Em dest bi xelekek nû dikin bi pêşwaziya dengekî xweş. Xeleka me îro ji bernama Xemla Hunerê xelekek zengîn e. Mêvanekê li gel me yê ji Efrîn dilê Kurdistan. Dilê min ji were bi evînê Here lo min xwedî kire. Delanê xwe kê lê lê dayikê tu zû bilezînê. Jaro dilo dilê min o birîndarê emrê min o. Aryana Xelo tu bi xêrî hatiyî. Sax bê spas, wîn jî bi xêr hatin. Ez jî pir kêfxweş im derbazî stûdyoya Urkêş bîme. Em jî gelekî kêfxweş in got xeleka me yekemîn ya bernama Xemla Hunerê mêvanek wek te dengxweş e. Lewra em careke din dibêjin tu bi xêrê hatî û tu li ser sera û ser çavat hatî. Sax bê spas. Aryana dengê te xweş e, tu ji bajarê Efrîn e, bajarê Efrîn jî naskiriyê bi xwezaya xwe xweş û bi dengê gelê wê xweş. Lewra destpêkê berî her tiştî stranekê ji ba te em ê diyarî hemû temaşevan û guhdarê Radya Orkêş FM bikin. Heylê dayê heylê dayê Leylê dayê Leylê dayê Tu serê delanê xwe kê Lê lê dayikê tu zû bilezînê Yadîgara bavê min çeka wê binê axê day Lê lê dayikê tu ji min re binê Bi rext û fîçeka min bixemlînê Hogirêm çûne dîlanê Dehlê dayê dehlê dayê Min dereng nehêlîne. xwedî kire Bêş û binalînî Bi hestê xwarî Bi kil û bi bêrînî Ji bo wê bêroja şadiyê De here lay, de here lay, tu li paş nemînî Wey tu her hebî her bijî ji te re Aryana delal û ezîz û qedirbilind û xwediya dengê xweş. Sax bê spas. Ji xwe tu ji bajarê Efrînê me destpêka bernameyê got lewra wê dengê te gelekî xweş bê. Silavê me ji hemê şineyên Efrîn re hene û Efrîn di demek nêz de vegerê û ji wan çetar nemîne ji wan terorîsta re nemîne. Înşallah ya Reb. Sax bê. Devera herî xweş ya li Efrîn ya ku bêtir kêfa te jêr de hat kîja dever bû? Destpêkê Efrîn ji bo me welat yanî ji bo me xwedî. Em wek xwediyê Efrînê tiştê herî xweş cem e balkêş tiştê deverê ku zêtûn tê de hebûn ew deverek gelekî balkêş bû li cem e. Tişta herî xweş cem e ava meydankê hebû ew gelekî xweş bû û em her roj li wir bûn. Ê te bi xwe tu ji kîja deverê ji Efrîn bû? Ez ji nahiya Şiyê, vê taliyê bû nahiya Mabata, ez gundê Xelîl. Wey her bijî ji te re ku ev dengê xweş li gel te heye, bi xwe ana tu li bajarê Qamişlo jiyan dikê. Erê belê. Û li gorî agahiyê li gel me tu zanîngehê dixwînê. Lê tu kîja fakulteyê dixwînî, kîja beşî? Ez Zanîngeha Rojava, Fakulteya Kîmya sala duyemîn dixwînim. Tu zîrekê di aliyê kîmya û fîzya de yana? Erê. Ev tiştaya bi dilê te bû yana te dî dema mero dire reqebatê xwe yê zanîngehê di secilên mero ezber dike gelek reqebata mero datînî yek di do si sê çar Ca merov şensê xwe ji merov yek derdikeve. Ê te vaya bi dilê te bû ya hema wilo çêbû? Walla destpêkê ji xwe yanî ne ya bi dilê min bû. Tiştî min re doxribê jî berî giya petrokîmya bî ev xeyalên min de bû. Ema di rixebatan de te dît yanî cama tiştên derdikevin ne bi dilê me ne yanî. Li gorî elemata, li gorî hêviyên wan di me de dibînin kîmya ji min re derket. Di reqabetê min ê yekemîn de petrokîmya bî. Petrokîmya bû û kîmya ji te derket. Ew jî nêzîkî hev ê. Erê nêzîkî hev in bes ama hêviyên min petrokîmya bû. Aryan bi xwe navê te jî navekî kurdî yê. Aryan, Arya, Arîn evana giş ji erqê Arîn ê û tu kurdek esîl jî. Bi xwe di malbata te de kes hunermend heye, hunermend tune wilo ev dengê xweş li gel te heye. Destpêkê erê ez mirovê Xelîl Xemgîn im yanî ji ne ji dûr ve û ne ji nêzîk ve jî em xaletî hev in bi Efrînî dibêjin û bi xwe dayika min jî stran digotin û xaltîka min jî ew jî di zîndanê de ye silavê min ji wê re hene ew jî stran digotin û bavê min jî esif dike. Silavê me ji malbata te re hey him di milê xalana de û xaltîka de jî dijê hatî û di milê Ap û metka de. Ême em dibêjin ap û metik û xal û xaltîkî hûn bi efrînî dibên çi? Em jî we dibên xal û metik em. Aryan bêtir kêfa te ji kîja rengî tê ji rengê strana? Tu bêtir li çi guhdar dikî? Walla bêhtir Hîcaz. Yanî hestên mirovan tê de tê xuyakirin. Yanî ji bo min Hîcaz gelekî ez jê hez dikim û di aliyê yanî dengbêjiyê de jî Hîcaz cihê xwe yê herî bilind. Ji xwe tu mirova mamosteyê mezin Xelîl Xemgîn ê, silavê me jêr hene, helbetê wê dengê te xweş be û him jî bandora malbatê jî li te hatî kirin. Gelek mirov hene malbata wan bi wan re ne alîkar e. Lê ê te weke malbata te bi te re alîkar bû ya na? Wek malbat silavê min ji malbatê min re heye û ez bi malbata xwe serbilind im. Ji ber ku ji dema min î destpêkê de heya roja îro Ji min re bûn pêşeng, ji min re bûn piştek ku ez vê riyê berdewam bikim. Him di aliyê zanîngehê de him aliyê hunerê de. Yanî ji xwe ez biçûkaniya xwe de strana dibêjim heya roja îro ev jî çiqas sal e yanî ne hindik e. Hêvî û ramanên min ku hêz dane min malbata min e. Te got ji dema biçûkanî yanî em karin bêjin kengî tu bi hunerê mijûl bû, kengî wilo hizkirina te ji hunerê re çêbû te dî birayê me ereb dibêjin el hub a'ma ew hizkirina hanî ew nerîna hizkirinê kengî li aliyê dilê te wilo kor wilo hestê hizkirinê hat. Destpêkê emrê min heşt bû ez derbazî çand hunerê bûm. Derbas çand hunerê bûm, hevalên min gelek bûn di nav koma zarokan de me cihê xwe girt û gelek şahî jî hebîn em derketin. Artax ji di wê demê de hezkirinê min ji hunerê re bêhtir bû û min dixwest her ku ez biçim xwe pêş bixînim. Mixabin dema Efrîn dagir bû em derketin yanî heya Efrîn dagir bibe ez di çand hunerê de bûm û em derketin em hatin jî em nikarîn têketin her tiştî. Di wê demê de temenê te çiqas hebû û êşa li gel we çêbû çi êş bû? Êşa koçberiyê, êşa penaberiyê. Rast e anha tu li bajarê Qamişloyê him tu carana jî di rê Şehba lê tu bikî nekê devera mero, mala mero ne wek deverê din e. Belê rast e. Êşa me ya yekemîn dema ku em ji bajarê xwe derketin Êşa me gelekî mezin bû. Yanî ez emrê min 14 bû. Ez derketim, ez hatim. Li derdora xwe bimeyzîn na tu kesî nas nakê. Erê belê Şehba jî welatekî me bi ser Efrînê ve ye ema wek te gotî û te xuya kirî mal mala ku însan tê de mezin bibe ne wekî mala ku însan ni derbazî bibe ye. Yanî bi êşa me gelekî mezin bû. Û em bi rojan jî li me li derva ma û em li derva jî radizîn yanî û di zivistanê de bû we gihîştiga dît êşa me gelekî mezin û heya niha êşa me mezin e. Ema di vê beramberî êşa me jî em berxwedaniyeke gelek mezin dikin. Belê ji xwe Efrîn naskiriyê bi warê berxwedanê. Berxwedana serdemê jî divê herdem em ji bîr nekin. 58 rojan ew berxwedanî ew lehengî Û em şehîdê berxwedana Efrînê jî bi bîr tînin û em dibêjin wê Efrîn rizgar bibe û ti carî ji wan hovare, ji wan neyara namîne. Lewra ana em stranekê ji dengê te xweş dixwazin. Tamam. Ez ê stranê Bilind Ibrahîm, hunermendê me yê hêja, silavê min ji wî re jî hene. Stranê gên di piştî sê sala. Piştî çar, sê çar sala. Sê çar sala, pênc sala kerem bî. Ez naşim heştet kem. Çavêt xweş min veke Çavêt xweş min veke. Gava gulê çilmisî kesî ew gul nevê ne reng lê dimînî ne çihbên ne jêvê Gava gulê çilmisî kesî ew gul nevê ne reng lê dimînî ne çi bihên jê divê. Çend sal e tu ya coy ser nan û avê dixoy. Çend sal e tu ya coy ser nan û avê dixoy. Evîna te bes e, evîna te bes e. Êdî min ji te marî. Keçê tu ji min vebe, bela xwe ji min veke. Min tu ya ji bîr kirî, dilê min kul neke. Tu her ew bêbextî ya dilêm bi sotî, ya dilêm bi sotî. Ez neşêm heşte dikem, çavêt xweş min veke, çavêt xweş min veke. Wey malî ava her bijî ji te re ser vî dengê xweş. Bêtir tu guhdar dikî, bêtir tu ezber dikî, bêtir tu çawa rengê stranê tînî? Walla bêhtir ez guhdar dikim yanî. Bi xwe semaî, wek dibêjin semaî ez vê guhdar dikim. Û stran jî helbet gotin nayê niyazikirin, nivîsandin nayê gotin jî yanî ezberkirin ji bo wilo ez dikim. Yanî ez diyazi dikim û ezber dikim. Em karin bêjin rojê çend saeta tu xwe perwerde dikî, rojê çend saeta tu disirê? Walla tu bibêjî her saete strana dibêjim yanî min arta xebalê xwe dîn kirine. Yanî ez strana her tim dibêjim ji bo dengê min jî ji ber yanî strana demê nêz de tu nebêjî û derbekî tu bêjî dengê te Ew deng dere. Ew deng dere yanî her dem tu nikarî strana bêjî. Carê wilo li zanîngeha Rojava, tu bi xwe li zanîngeha Rojava dixwînî. Belê. Carê wilo şahî çêdibin, tu disirê, tu nasirê, ban te nakin. Erê sala çûnê min stran got û ez di mehracanê de jî min muşereke kir û min asta xwe yekemîn bi dest xist. Ew şahiya 28ê 28ê siya erê ji bo Newrozê bû û li zanîngehê hat çêkirin û banê min kirin û ez derbasî bûm. Wey her bijî ji te re. Li zanîngehê hevalê te hene di refê de, di fakulteya wey kîmya de? Erê hevalê min gelek in yanî yanî ji xwe ez hevalê xwe Yanî derdorê xwe pir dikim ema hevalên min î sereke hene. Em we bibînin mirovên zanyar, te dî zanyarê fîzya û kîmya ew Einstein e. Em mirokê Aryana bibînin Einsteinek Kurd, min e nav jî bi hev dikeve ha. İnşallah ya Rab. Belê. Tê di xwendinê de tu dixwazî tu bigê armanca xwe û di aliyê hunerî de tu dixwazî tu bibê hunermendekî navdar, tu dixwazî berdewam bikî ya na? Erê ez dixwazim aliyê xwe yê zanîngehê de ez dixwazim bigihînim armanca xwe. Ji ber yanî hêvî ne hew bû bes em dixwazin pêgînin. Û yê aliyê min ê hunerî de jî ez dixwazim berdewam bikim û ez ê berdewam bikim yanî ez bernadim û hêviyê min gelek mezin in. Mirov dema derbasî horguliyê jiyanê dibe divê tişta biafirîne. Divê îbdaek li gel wî hebe. Dema îbdaa te di aliyê xwendina te de hebe helbetê tê bigê armanca xwe, tê bigê pêşeroja xwe. Û him jî dema îbdaa te di aliyê hunerî de jî hebe tê cardî tê bigê armanca xwe, tê bigê pêşeroja xwe. Yanî him wê zehmetî jî hebin dema tu di aliyê hunerî de jî kar û xebatê dikê û aliyê zanîngeha te, aliyê fakulteya te. Îca demê tu çawa bi rêxistin dikê? Ji xwe yanî zanîngeh saet 8:30 heya saet 2:30 e. Ez têm vehesiya xwe dibînim û piştre jî stranê xwe dibêjim. Û hin caran di zanîngehê de yanî şahiyek hebe ew qenalin hebin banî bikiribin ez di zanîngehê de xwe fêrî strana dikim. Yanî ez demê xwe yî vala çê. Oy tu her hebî ana jî em ê li stranek xweş bi dengê te yê xweş û şêrîn guhdar bikin. Sax be spas. Paytexta dilê min de tu sultanî tu sultanî di şoreşa eşqa min de te albanî ala xudanî jîndar kirî dilê mirî te rih pêanî te rih pêanî. Tu helbestek pir giran e pirtûka min da pirtûka min da te cî û malek çêkirî di cergê min da di dilê min da bi kenaroyê te direvin xemên di dil da xemên di dil da tu meleke tu horî di malê min da di malê min da. Bi te jiyan ava dibe tu vîn û war e tu vîn û war e di nav çar demên salê de tu bihar e tu bihar e tu heval e tu hevjînî tu yar e tu yar e. Dema ku ez tê da tu serdar e, tu serdar e. Spas ji bo te ser vê strana xweş lê ev strana ya bi eslê xwe ya kê yî? Ya hunermend Mihemed Bilko. Slavê me ji hunermend Mihemed Belkor hene. Ji xwe hunermend Mihemed Belko jî ji bajarê te yê. Belê. Û him jî bajarê te jî gelek hunermendê navdar hene. Him te behsa mirovê xwe kir Xelîl Xemgîn, Ednan Dilbirîn heye, Elî Tiço heye, Bavê Selah heye, Cemîl Horo heye. Ew ê çûnê ser dilovaniya Xwedê hezar rehme li gora wan be, cihê wan a bihişt be û çi kesê ku berdewam be di hunera xwe de her bijî jê re û saeta wan xweş be û em hêviya serkeftinê ji hemû ya re ne û bi taybet nifşekî nû yê Efrîn heyî ew jî dengê wan a gelekî xweş e û gelek cara jî me kirin mêvanê xeleka xwe. Lê ana Aryan tê bêtir moralê xwe tişkê digire. Bêhtir moralê xwe ez ji malbata xwe digirim û ji hevalê xwe. Ez dixwazim navê wan bêjim. Hevala min Fediye, Sîdra Evîn, Hilav. Ez moralê xwe bêhtir ji van digirim û silavê min ji wan re hene û serkeftinê ji wan re dixwazim. Silavê me jî ji wan re hene di riya Radya Orkêş FM. Em silavê xwe digînin wan, hêviya serkeftinê ji hemiya re. Me silavê xwe ji hevalê te re jî şand lê tiştekî te yê taybet heye tune? Na wela tiştê min taybet tune ye. Gelo sedem çi ye? Sedem derfet destpêkê tune bû. Ema niha tiştekî hazir dikim. Ew jî mufece ye. Wê tiştekî çawa be? Wê tiştekî gelekî xweş be yanî tiştekî evînî be û ez ê bi xwe dakevim. Ê te dizane tu çawa yî hemû reng bi dengê te dikevin. Erê belê. Yanî tu çi bisirê jî mirov Hinek hene demê sibeha bi dengê wan dikeve, demê êvarî, demê nîvro, lê ê te di hemû demê de dengê te xweş e. Sax be spas. Lewra me ana behsa gelek hunermenda kir, tê ana stranekê ji stranê wan bêj. Ca tu zan bê tê çi hilbijêre, tu zan. Strana Sewda Sewda yê Ednan Dilbirîn, hezar rehma li gora wî be. Oy tu her hebijî û hezar rehme li gora wî be. Ana me bi hev re li sewda guhdar bikin û kêfa me hemiya jî ji vê stranê re tê. Sewda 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 smirem Por spî bû dest kal kirem Sewda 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 smirem Por spî bû dest kal kirem Derdê eşqê walla smirem Rê nemaz ku vahirim Sebir nemaz bi sebirem Rê nemaz ku vahirim Sebir nemaz bi sebirem. Hestir barîn, hestir barîn, Canêm çi bû hesar birîn. Hestir barîn, hestir barîn, Canêm çi bû hesar birîn. Derdê eşqê bi derman e, derman cê ra bi qet nedî, derman cê ra bi qet nedî. Sewda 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 smirem, por spî bû dezgal kirem. Sewda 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 smirem, por spî bû dezgal kirem. Derdê eşqê walla smirem, rê nemaz ku vahirem, sebir nemaz bi sebirem. La Xwedê wa qurban navê te, ma ecîne ji qîlê te. La Xwedê wa qurban navê te, ma ecîne ji qîlê. Dunyê bi xêr nedî ma çi heye li axireta te ma çi heye li cineta te li va dinê bi xêr nedî ma çi heye cineta te ma çi heye li cineta te. Feger li min feger biftel ma çi heye ji serê te Feger li min feger biftel sewda te serê biraqil Ah û ahîn dikim feda perçe bûye wek mem û zîn perçe bûye wek mem û zîn Sewda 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 mirim Porsê pî bû dest kirim Sewda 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 mirim Porsê pî bû dest kirim Derdê eşqê wallah mirim Lê nemaz bibahirim Sebir nemaz bisebirim Rê nemaz bibahirim Sebir nemaz bisebirim Spas ji bona te te stran heland. Sax bî spas. Te gelekî xweş got û dizanê strana hilbijêrê. Kesekî alîkariya te kir di hilbijartina strana Diyana? Ji xwe ez li gorî xwe yanî strana hilbijêrim li gorî dengê xwe. Lewn wek dibêjin li gorî lewnê dengê xwe û ev stran jî te ji min re got tê stran Belê ev stran kêfa min jî jêr tê û kêfa hevkarê me jî jêr tê û gelê bajarê Amûdê û Qamişlo jî kêfa wana gelekî ji strana Sewda Sewdar tê. Gelek mirov di danê êvarî di lê guhdar dikin, ê me carna jî em sibeha û êvarî jî lê guhdar dikin. Hezar rehme careke din li gora hunermend Ednan Dilbirîn be. Lê ez stranekê dixwazim bi dengê te stranek bi ya mewal be bê îqa. Tamam ez ê mewalekê bêjim yê Cemîl Horo ew jî kevneşopiyê me yê kevin, hunermendê me yê hêja ew jî Felek Çima ez bêjim. Felek çima Tu ji me hez nakî Felek çima Tu ji me hez nakî Ma tê timî Ala xelkê bi ser me dalmakê Em gihîştine esra bîsta esra bîstayê Ma tê timî Ala xelkê bi ser me dalmakê Bese felek bese Bese zalim bese Me binir cakê. Bese felek li me bine carekî. Bi rastî Kurd herdem rastî êrîşa tên, rastî lêdanê tên, rastî îşkencê tên, rastî dagirkeriyê tên. Lê hêviya me ew e gelê Kurd yekbûna xwe berdewam bike û gelê Kurd hevgirtî be û gelê Kurd civaka xwe û welatê xwe biparêze. Lewra em serkeftinê ji hemû Kurdê xwe re dixwazin û ew deverê me yê dagirkerî ne tenê Efrîn, Efrîn jî Girê Spî, Serê Kaniyê û çi deverê me yê ku li her çar hêlê Kurdistanê bin, dagirker têr nemînin û devera me yê Kurdî veger ji ber Kurd. xwediyê vê xakê ne, xwediyê vî warî ne. Gelekî kevnar in û gelekî kevneşop in û careke din em dibêjin silavek di riya Radya Orkêş FM de ji hemû şervanê me re. Şervanê me ku anha raştine çeka xwe û ku welatê me diparêzin, ku xaka me diparêzin her bijî ji wan re. Belê, saet xweş ji bo te jî. Saet xweş ji bona te jî ku dihat li gel me him te behsa êşê jî kir û te behsa kêfxweşiyê jî kir û te behsa berevanî û berxwedanê kir û em dengê te gelekî kêfxweş bûn. Aryan em wilo jî kêlî bi kêlî em nêzîkî dawiya bernama Ximla Hunerê diçin. Bi rastî em demê nehesiyan, dem zû çû. Lê di dawî de weke peyama te, weke silava te, weke daxwaza te, tu dixwazî çi bêjî? Dawî de û destpêkê de jî ez pir kêfxweş bûm min hûn dîtin û spasiya yê paş kemîrê û yê niha hazir jî em spasiya wan dikin. Ev ketek me da yanî di vê bernameyê de. Ji xwe jî yê niha temaşe dikin jî em spasiya wan jî dikin. Silavê me ji wan re jî hene û silav û rêz ji hemû gelê Kurd re. Silav ji bona hemê gelê me ku anha li me temaşe dike û wê ev xelekaya gelekî bi dilê wan bê. Ji ber xeleka yekemîn di weşana nû de yî û dengxweşek wek te yanî kêm wek te hin dengê wan a wilo yê. Tu bi hemî rengî maşallah tu distrê. Silavê me ji kontrol li birayê me Mehmûd re hene, ciwan li ser kamîra birayê me Baran, Hemed Nûr, Hemed Xelo û birayê me Ferîd. Wan jî rolek mezin di bernameyê de lîst. Em ê ji guhdara û temaşevana re bêjin saeta we xweş bi mala we ava bê, strana xweş li gel Aryana hêja û delal. Careka dî te xwe dîr kir, te ev dile bi xema pîr kir. Te ez hêlam, te xwe ji bîr kir, te dil ker kir, tu jî xwîn kir. Careka dî te xwe dîr kir, te ev dile bi xema pîr kir. Te ez hêlam, te xwe ji bîr kir, te dil ker kir, tu jî xwîn kir. Careka dî te xwe sîr kir, te cergê min bi xema kûr kir. Bê nasîb û bê talih kir, derdê min ê te ji min pîl kir. Şar û dilo dilê min o, birîndarê emrê min o. Bê talih o bextê min o, çi nahê tim ji destê min o. Jar û dilo dilê min o, birîndarê canê min o. Bê talih o bextê min o, çi nahê tim ji destê min o. Çav û dila te hez min kir, ji ber min te xwe har û dîn kir. Te jîna min gorî xwe kir, te bi devê xwe derew li min kir. Bi çav û dila te hez min kir, ji ber min te xwe har û dîn kir. Te jîna min gorî xwe kir, te bi devê xwe derew li min kir. Çi xema heyl dilê kom kir, ji birîna te dil kûr kir. Bê nesîb û bê talih kir, derdê min ê te li min pîl kir. Jar û dilo dilê min o, birîndarê emrê min o. Bê talih o. Yaro dilo.